Gotegotên zêde li ser medyayê belav dibin ku dibêjin her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê vala bûne. Nûçegihana me Jacqueline Brîmo ev yek bi rêya dîmenan belge kir û derewand. Her wekî şêniyên her du taxan jî israra xwe li ser domandina berxwedanê nîşan dan. Temaşevanên hêja piştî ku êrîş li ser her du taxan pêk hatiyê, niha hikûmeta veguhêz dibêje ku her du taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê vala bûne yanî gel ji her du taxan derdikeve. Lê niha bi taybetî di van kêliyan de em li nava kolanên Şêx Mexsûdê, kolanên berxwedanê, gel li vê derê di malên xwe de ne, tu kes ji her du taxan derneketiye. Li vê derê her kes jiyana xwe berdewam dike, tevî ku dûrpêç heye, tevî ku car caran êrîş li ser her du taxan jî çêdibe, lê gelê li vê derê bi îsrar in ku berxwedaniya xwe berdewam bikin û taxên xwe jî bernedin. Weke ku hûn jî niha dibînin çawa her kes li ser kar û xebatê xwe ye, liv û tevgera gel di hundir her du taxan de bi vî awayî niha derbas dibe. Em miletê Kurd in. Li taxê Şêx Mexsûd şerqê nûştine va çatana va elamê rejîmê Sûriyê rondinê dibên milet tê de nema milet nema ha milet sekin kes ji malê xwe derneketiye û em dernakevin. Dijmin çav dijmin bipeqin em ji malê xwe dernakevin. Em ê ber xwe bidin heta dawiyê. Em bi hevalê xwe re ne em bi qesedê ne em YPG'ê ne em YPC'ê ne. Em Kurd in û serbilind in. Ti cara em ji kesî re dinaxin.